Beriya 5 salan ji ber şerê nava Sûriyê bajeran bi qasî 405 ciyên dîrokî yê nava Sûra Amedê zirareke mezin dîtin ku yek ji wan ji dêra Surb Giragos ya Ermeniyan e. Ev 5 sala ji ber vê zirara ku dîtiye Ermenî nikarin ku li dêra xwe ya dîrokî tu ayînekî bikin. Dêra Surb Giragos ku di salên 1500 de patrîkxaneyeke mezin a Bakurê Kurdistanê bû, di şerê Xendekan de zirareke mezin dît. Ji ber vê yekê tu şert û mercekî ayînê li vê dêrê nema. Ermeniyên li Amedê ji sala 2015 ve nikarin li vê dêrê Noelê pîroz bikin û tu ayîneke olî jî pêk bînin. İnsan tabi ji Amerika, ji Avrupa, ji Ermenistan, ji her derê dinyayê wîçaxê hatibûn dihatin. Dêra Surb Giragos ku di sala 2011 de hatibû nûjenkirin, bibû navendeke girîng a ayînên Ermeniyên li her çar aliyên cîhanê. Lê niha veku vala ye. Şerekî mezin çêbû li vê bölga Sûrê. Piştî ku ew şer dest pê kir, ji wê roja heta îro girtiye. Kilîse jî girtiye. O ayînek û o îdek û Noel û tiştekî em nakin. Ji ber wê 2 sal 3 sal jî onarma wê temîr dest pê nekir. Ewa çû salek û nîv dest pê kiriye. Dara Günar jî yek ji Ermenan e ku li Amedê dijî. Ew jî 5 salin ku nikare li dêrê tevlî ayîna bibe. Ji ber nebûna dêrê ew her sal bi hevalên xwên Ermen re li kafeyek diciviya û rojbûna îsa li wir pîroz dikir. Lê îsal ji ber nexweşiya koronayê ev derfeta wê jî nemaye. Halen devam etmekte olan dünyanın en uzun sokağı. Hêj qedexeya derketina derve ya herî dirêj a cîhanê li Sûrê dewam dike. Em wekû welatiyên sivîl nikarin bikevne wê herêmê ku dêra melwir e. Ji ber qedexeyê em ji xwe jî nikarin bişin serdana dêra xwe jî bikin. Tu zanayekî olî dêrê jî nîne. Ger hebe jî ketina wê herêmê li me qedexeye. Ji ber vê yekê em tu rojeke xwe ya pîroz nikarin birêve bibin. Ancak din görevlisi olsa bile o bölgeye girişi yasak. Heta salên 1905 jî li Amedê bi hezaran Ermen hebûn. Lê niha hejmara Ermenin li vî bajarê ku vaftiz bûne kêmî 20 kesan e. Her çiqas hejmara Ermenan li Amedê kêm mabe jî bi beşdariya Ermeniyên li bajar û welatên cuda li dêra Surb Giragosê rojbûna îsa dihate pîrozkirin. Maşallah dekak Rûda Amed.